Di van sê rojan de baraneka zor li Duhok û dewrûberan barî. Wel çiyayên Gare û Metîn û deverên çiyayî befr barî. Li çiyayê Gareyê 25 sentîmên befrê barîne. Digel hatina befrê xelkekê zor qesta Gareyê kir ji bo di nav befrê de wênan bigirin û hin jî yariyên befrê bikin. Ev sala yekem befre hatî serê Gareyê. Em jî digel heval hatîne serê Gareyê me keyf kir û heval jî yariya seyare dikin nav befrê de û me keyf befrê jî tê serê Gareyê cihekê xweş e yê geştyarî ye. Xelkê cemaşariyê me gel hevala û biradera çiyayê Gara navê befrê de rojeke hosa Ewropa hemû dîn te. Gelek yanî keyfeke xweş e befre hinciye xweş e me ne sermaye. Li dîf Rêveberiya Keşnasiya Duhok ta ku roja Yekşembî nehî 12 337 milîmên baranê li parêzgeha Duhokê barîne. Ev e jî peyamek dilxweşker e bo tev cotyarên deverê. Xelkekê zor ji Duhokê û dewrûberên wê hatîne serê çiyayê Gareyê ji bo seyrana befrê. Selam balayê dengê Amerîka çiyayê Gareyê.